têkoşîna li hemberî em bijîn şer û hember desthilatdariya ku tê meşandin. Xwestin di vî milê de hin milê çalakiyên xwe yên hatîn meşandin de hin milê tekoşîn û meşên werin meş yanî ji bo rêbertî û li ber em bêjin rewşên ku heyî şerê ku heyî veguherandin em bêjin tekoşîn û berxwedanê. Ji bo navê weke wargeh ji me xwest di vî milê de em ji weke yanî ji gelên dî em ne cudatirî di vî milê de belkê hozan di milek yê Başûrê Kurdistanê de xaka wê de jî bî Ema bi gelê me yên li Bakur re erdheja ku çêbûyî, yanî em weke gelê wargehê jê dîsa sersaxiyê ji malbatên wana re dixwazin û ji birîndaran re jî şifa xêrê dixwazin. Ji bona wê îro yanî îsal heştê Adarê wê em bêjin bi meşekî girseyî giştî wê were pîrozkirin. Yanî xeberên hevala ên vê derê hemiya jî hebitin. Ji bona wê em bêjin roja heştê Adarê Ji bo me, ji bo weke gelê Kurd em ji girîngiya wê weke jina Kurd ka ku niha em bi tekoşîn û berxwedaniyê tê pîrozkirin. Em dizanin di salê 1857 an de li New Yorka em bijin Amerîkayê li Amerîkayê ji bo jinên ku di teksîlên em ji cihê kar de dixebitîn di wê derê de 129 jin hatin şewitandin. Ji bona wê em bijin her çiqas Wisa di milê em bêjin canên ku çêbirî, em bêjin şehadetên ku çêbirî, mirînên ku çêdibin wekî jinê Kurd yanî me diêşîne jî me got 129 can ne hindik in. Ji bo navê ji wê rojê heta niha jî weke em bêjin her jin me kir roja tekoşînê, roja berxwedanê. Weke jina Kurd jî em bêjin bi rojê ku Rêber Apo ev roj weke roja tekoşîna em bêjin li hemberî desthilatdariya heyî em bikin roja berxwedanê, weke gelê Kurd jî weke di pêşengtiya jina Kurd de em vê rojê bi kêfxweşî, bi serhildan û bi berxwedaniya jina Kurd em vê rojê didin pîrozkirin jî. Ji ber belkî di derên dî de weke rojekê bîranînê bê çêkirin, me gotî weke jina Kurd weke gelê Kurd em bi kêfxweşiyekî û bi em bêjin serhildanên ku heyî de weke meha meha Adarê bi destpêka şoreşa em bêjin biharê re heştê Adarê meha Adarê tê. Ji bona wê jî weke heştê Adarê weke roja jinên kedkarên cîhanê roja em bêjin berxwedanê hat binavkirin. Ji wê rojê û pê ve Weke jina Kurd em yanî bi vê yanî bi vê serhildanê re bi vê kêfxweşiya heyî re em pîroz dikîne. Şehîd Ronahê jiyana me. Em ji bo rojekê girîng li hev hemî kom bûn. Em ser fikr û îdeolojiya Rêber Apo em ji bo rêya ji bo li hemberî jinan va kirî em li derê kom bûn. Xwe li ser civakê ferz dike, civak jê belav dike. Pêwîst e xwendekarên vira jî bizanibin kî xwedî vî şansî ne ana bi hev re li vê derê kom bûne. Ev tiştekî pir bi mane ye yanî gerek mirov mane li vê jî bar bike. Serî de min xwest vana bibêjim, Em îro bi boneya heştê Adarê li vir kom bûne. Belkî di nav dersên hevala de jî mijara rastiya jin, gotina jin tê çi manê, jiyan tê çi manê de di eksena, di çarçoveya dersê hevala de jî heye dibînin yanî dibistanê de jî dibînin. Lê dîsa jî me girîng.